Silav û rêz, her wekî me soz dabûwa, ez dixwazim hinek tiştan bibêjim ku li medyayên kurdî kêm li ser hêrişên Hesekê tên gotin. Yanî mixabin medyayê kurdî û şirovekarê me jî dabeş bûne bi ser medyayên medya û televîzyon û bi giştî medyayên hîzbî de û hinek jê mîna Rûdaw li gorî ragihandinên Sûriya û Tirkiyeyê pexş û bernameyan çêdikin li ser bûyerên ku çêdibin bi taybetî jî ya Hesekê ku hefteyeke berdewam dike û Hinek rojnamevan û medya jî dîsan li gorî tenê li gorî em bêjin hemasetê, li gorî welatparêziyê bêguman ya duwemîn mirov dikare baştir bibîne lê dîsan jî têrê nake ji bo ku rewş were şirovekirin pêwîst dike mirov hinekî bikaribe bi kûrî, bi dûrî, bi avayekî dûr ji perspektîfên hîzbî û berjewendiyên hinek aliyan mirov bûyerê şirove bike. Bêguman ew bûyer hê jî dawî nehatiye, ew destpêkek e û destpêkekî ji bo aliyên ku dest pê kir destpêkekî şikestî bû. Ew tiştekî pir baş bû bi xwîna gelek şehîdan. Mixabin cardin dayikên Rojava kezebê wan şewitî û Cardin qîr û hawara wan me 20, ew tiştekî nexweş bû, lê tiştê herî baş ew bû, ew pîlan di wir de bi rastî jî şikest. Heger ku pîlana Hesekê neşikestiba, mirov dikarîbû li bendê hinek bûyerên wekî Şengalê ba, hinek bûyerên wekî Kobanê ba. Yanî ew bûyer dawî nehatiye. Mirov dikare viya hinekî bi rewşa herêmî ve girê bide, lê em naxwazin pir dirêj bikin. Yanî hûn dizanin li cîhanê de bi rastî hinek bûyerên çend rojên pêşiya me de li Ukraynayê çi çêdibe, çi çênabe em hê jî nizanin. Şerekî cîhanî sêyemîn çêdibe ez bi xwe bawer nakim. Aliyên ku behsa şerê cîhanî dikin gerek ku ew jî hinekî wisa tev bigerên ku şerê cîhanî sêyemîn wisa hasa nîne ku şerekî nuklerî çêbibe ji bo ku ew hêzên ku niha qaşo şer dikin hêzê wan ê nuklerî bi qasî 14 caran ji dema cengê cîhanê yekemîn û duwemîn bihêztir e. Ew hêz xwedî aboriyekî mezin in, bêguman rîskekî wisa nakin. Lê çi çêdibe em ê demê pêş de bibînin li Ukraynayê. Niha li li herêma me de yanî ew bûyerên ew şerê ew ew şerê hejmûngerayî ku hinek nav lê dikin şerê cîhanî, şerê rojhelat û rojava bandorekî wî li ser bûyera li ser herêma me heye. Li herêma me de du hêz hene an jî sê hêz hene zêdetir Îsraîl, Tirkiye û Îran û niha di çend mehên derbasbûyî de, di du mehên derbasbûyî de zêdetir ji aliyê Tirkiye ve ew siyaseta ku piştî bihara Erebî dimeşand hinekî berçav tê derbaskirin. Mirov dibîne Erdogan bi rastî jî dixwaze li hemû li welatê Ereban nizîk bibe, hem li Îsraîlê nizîk bibe. Îsraîl û welatên Ereban bi qasî ku ji Erdogan pir hez nakin, Lê dîsan jî siyaseta dewletê yanî ew dixwazin bi dewleta Tirkiye re nêzîk bibin û dewleta Tirkiye jî tenê dewleta Erdogan nîne. Yanî gerek mirov wisa meseleya şirove bike. Em ew hem li Behra Spî projeya veguhastina gazê, gazê Îsraîlî, gazê Qeterî û komkirina wan li Behra Spî û şandina Ewropayê di çend rojên bihurtî de Amerîka xwe jê vekişand ji bo ku pir biha ye. Heger ku Amerîka xwe jê bikişîne bêguman dîsa ew projeya ku Tirkiye di nav de bû dîsa derdikeve holê. Ew şansekî dide Tirkiyeyê. Yek ew e ya dinê projeyekî emnî heye di navbera welatên monarşî ya Kendavê ya Sunnî Tirkiye û Îsraîlê de projeyekî emnî ku. Ji bo zêdetir li hemberî Îranê ye û li Iraqê de pêşketinên berçav çêbûn li hilbijardin. Me dît hilbijardina elîktronî bêguman hinekî sextekarî tê de hatin kirin, hinek kesên ku nedihatin xwastin dengê wan hatin şewitandin, hatin birîn, ev ya berçavan e û Aliyên Şîe û Sunne û Kurd yên ku nêzî Korfezê ne, yên ku nêzî Kendavê ne, Şîeyên Kendavê, Kurdên Kendavê û Sunniyên Kendavê derxistin pêş û ew jî niha her sêk bi hev re koalîsyonê çêdikin. Yanî Sedr, Şîeye Kendav, Barzanî, Kurdê Kendav û Helbûsî, Sunniyên nêzî welatên Kendavê û ya monarşiya Erebî û Tirkiyeyê bi hev re koalîsyonê çêdikin. Wê demê ew jî li hemberî Îranê ye. Her wiha li Sûriyeyê em em dibînîn hem hem Urdun hem welatên wekî Îmarat heta Siûdiye jî Misir jî pêngavan dawên ji bo ku cardin Sûriye vegerê nav hemêza Erebî. Sûriye jî Beşar el Esed yanî bi qasî ku hawpeymanê wî stratejîk Îran û Rûsya ne lê di demê pêş de gelek pere jê re pêwîst in. Ew pere li cem Îranê nîne, ew pere li cem Rûsya jî nîne. Û Çîn jî heger pere bidê te, te teslîm digire. Sûriye wî jî dizane. Loma jî rê tê diçe ku Îran hez bike û hez neke, Sûriye bi welatên Kendavê re tekiliyên xwe xweş bike. Bi Tirkiye û bi Tirkiyeyê bi Tirkiyeyê jî re hinek tekiliyên îstixbaratî pêş bixe. Niha mesele min got ji bo hemî van welatan Îsraîl û Tirkiye wana ku hemî bûne yek, meseleya Îsraîl û welatên Ereban zêdetir Îran e. Lê ji bo Tirkiye mesele ne Îran, ji bo Tirkiye mesele Kurd in derece yek. Derece yek mesele Kurd in. Lê nizîkbûna Tirkiyeyê û nizîkbûna Îsraîlê bêguman Îranê dêşîne. Loma di çend rojên bihurtî de me dît Îran gaz li ser Tirkiyeyê qeta kir, qut kir. Bi qasî ku Erdogan telefonê Îbrahîm Reîsî kir reca kir ku ew gaz qut neke lê dîsa jî qut kir. Yanî ev nîşana vê yekê ye. Li Yemenê, li Siûdiyeyê tekiliyên navbera Îmarat û Tirkiyeyê û bi taybetî jî tekiliyê di navbera Tirkiye û Îsraîlê heger ku baş bibe li ser hîsaba Hemas dibe. Îran wî jî nexwazî bi qasî ku Hemas hêzekî sunnî be jî ji bo ku hawsengekî çêdike li herêmê de li dijî Îsraîlê ji bo Îranê ew tişt bê guman giring e. Yanî niha bûyerên ku çêdibin heman bûyerên dema 2011 ne bihara erebî cehennema erebî yanî wê demê jî ew hêz hemî bibûn yek dixwastin gaz li rêka Sûriyeyê gazê Qeter biçe Tirkiyeyê û li Tirkiyeyê jî de biçe Ewropayê da ku Ewropa li gazê Rûsyayê bêminet be. Bêguman bi wî rengî kirin. Îran ev yek qebûl nekir. Îsraîl jî qebûl nekir li rêka Sûriye de be. Yanî Sûriyeyekî şîe û nêzî Îranê, hawpeymanê Îranê ew jî qebûl nekirin. Bi wî rengî Îran û Rûsya dest li nav Sûriyeyê werdan, nehêlan Sûriye bikeve. Niha eynî proje heye bi rengekî dinê ye. Mirov bizane demê pêş ev zêdetir xuya dibe. Lê niha tiştê ku xuya dike bi wî rengî ye, yanî Îran hest bi wê yekê dike ku hem li Iraqê û hem li Sûriyeyê Tirkiye li dijî wî hinek karan dike. Di heman demê de ji bo Tirkiye wek me got mesele YPG ye, mesele Hêzên Sûriye Demokratî ne, mesele xweserî ye, ne tiştekî din ye. Îran ji bo wî ne girîng e pir. Di wî di wê navberê de Sûriye jî ku dibîne rewşa xwe stratejîk ji nû ve Qazanc dike hem ji bo Çînê, hem ji bo Rûsya, hem ji bo Îranê û Emrîka jî bi tenê maye li herêmê de mecbûr e çavê xwe lê bigire. Loma jî Sûriya hinekî difnê wî li asmanê dixwaze merkeziyeta berê qazanc bike. Di vî çarçevê de jî em lê dinerin Sûriya, îstixbaratên Sûriyeyê bi rastî pirsgirêka pêşiya wan ji bo ku Sûriyeyekî merkezî ji nû ve çêbibe wek berê. Ku ew haweya wan e. Di wê çarçeveyê de ji wan re ne xem e ku bi Tirkiye re di warê îstixbaratî de hevkarî bikin ji bo ku her du la li meseleya pirsgirêka Kurd niha yek du digirin. Yanî dema Bahara Erebî, di destpêka Bahara Erebî de li gorî min, li gorî baweriya min beriya ku Girîngiya stratejî ya Tirkiyeyê ji bo Rûsya bikewe pêş. Dema ku Sûriye pir pir lawaz bû, Rûsya hê jî destê wî nehat binvekirin li Rojhilata Navîn, Îran jî bi heman rengî. Yanî Rojava dikaribû bi Sûriye re îtîfaqekî bike. Lê Rojava jî nekir û zêdetir ketin bin bayê tiran. Ew tirên Emrîkayê ku diçin Rojava ketin ketin bin vê bandorê. Bila çek bidê me, bila em herin Reqqa bigirin, em herin Dêra Zûr bigirin. Bi wî rengî em bibin hêzekî hawpeyman. Lê hawpeymanî cuda ye, partner cuda ye. Niha Fînlenda partnerê Amerîkayê nîne, partnerê NATO nîne belê. Lê dîsa Fînlenda ditirse. Niha tên Brukselê ji NATO re dibêjin partner meseleyekî siyasî ye. Keyfa te bê. Tu dikarî li ser min şer bikey, tu alîkariyan bikey keyfa te nê, tu nakey. Lê heger ku ez bibim Endamê û hawpeymanê we ew cuda ye. Wê demê di warê qanûnê tu mecbûr î parastina min bikî. Li hemberî Rûsya niha Fînlend wisa dike, Denîmark wisa dike, Swêd wisa dike. Ew welatên NATO welatên xeyrî NATO wisa dikin. Bi vî rengî Rojava hemî mirov dikare dîsan jî bibêje yanî bi qasî ku tu caran negot ez deriya xwe li ser Rûsya digirim li ser Şamê digirim lê di warê praktîkî de Mirov dikare bêje Rojava hemî hêkên xwe xistin sebeteya Emrîkiya û yanî me fam kir Reqa ji bo ku paytexta DAIŞ'ê bû, paytexta xelafet bû, rûxandina wî di warê sembolîk de ji bo Rojava û hêzên Sûriya Demokratîk gelekî girîng bû. Lê Dêrezûr û Bahoz gava ku ketin Êdî kartek destê Hêzên Sûriya Demokratîk nema li hemberî welatên hevpeyman bekar bînin, li hemberî Sûriya bekar bînin, li hemberî tu layenan nema û bi wî rengî jî me dît ku rewş çawa çawa bû. Niha li Aliyekî din ê ku li medyayan kêm tê behskirin meseleya girtiyan e. Yanî ew girtiyan DAIŞ'ê rastî jî di destpêkê xwe de Brîtanya Kurd xapandin. Brîtanya Rojava xapand di vî warî de. Yanî gerek mirov vê yekê qebûl bike. Rojava digot piştî girtina Bahozê em ê ew hemî ew hemî emîrên DAIŞ'ê û kesên ku çek helgirtine û tawan kirine, em wana hemiyan li cem xwe digirin û em li vê derê wana mehkeme dikin û bi wî rengî em dîqeta hemî dinyayê dikişînin ser xwe. Yanî loma jî digot dixwazin û dixwastin ku mehkemeyekî navneteweyî li Rojava çêbibe, bi wî rengî jî ew DAIŞ'î bên mehkûmkirin da ku bi kevrekî du çûkan bikuje. Yanî Rojava li rêka mehkemeya DAIŞ'iyan re dixwast dewarê navneteweyî de zêtir bê naskirin û dewarê qanûnî de bê naskirin heta hinek statuyan qazanc bike wek statuya cînosayd em bêjin tiştekî wisa dixwast û li aliyekî dinê li rêka mehkemeyekî navdewletî dosyayên tekiliyê navbera AK Partî û Tirkiye û DAIŞ'ê vekê bi wî rengî Tirkiye bixê nav pirsgirêkên qanûnî de. Lê Îngilîz vê yekê naxwazin. Ji bo ku bi rastî jî yanî gerek ew hatba famkirin ku ji bo Brîtanya yanî heger jeopolitîka Brîtanya wisa ye, Çîn ne metirsî û tehlûkeya yekemîn e. Rûsya metirsî û tehlûkeya yekemîn e. Çavê Brîtanya heta niha jî li Behra Reş e. Yanî ew oyn û leystokên Okranyayê piraniya xwe Brîtanya çêdike, ne Emrîkî ne. Emrîkî tenê dixwazin Rûsya bikişîn aliyê xwe ji bo ku neçe aliyê Çînê, bi Çîn re îtîfaq neke an jî li hemberî li hemberî şerê Emrîka û Çînê de bêdeng bimîne, bêalî bimîne. Lê Pûtîn li hemberî wê hewayekî wî heye, hewaya Yeketiya Sovyet. Yanî heger ku nexwaze Yeketiya Sovyet jî çêke, dixwaze li gorî hewayê Yeketiya Sovyet bi Emrîka re rûnê pirsgirêkên cîhanê gotûbêj bike. Emrîka jê re dibêje, ez ne hazir im bi te re pirsgirêka cîhanê gotûbêj bikim. Ez dikarim pirsgirêkên te gotûbêj bikim lê ne ya cîhanê. Lê Pûtîn vê yekê naxwaze. Problem ew e. Pûtîn lawaziyên NATO û Amerîka jî baş fam dike û şikista Amerîka li vekişandina Efxanistanê dît, şikista wî li Iraqê dît û paşekişeya wî zeîfbûna wî û tenê tenê mayîna wî li Sûriya jî dibîne. Loma jî dixwaze sûd ji wê ji wan zeîftiyên Amerîka wergire. Meseleyek meseleyekî bi wî rengî lê ji bo Brîtanya Rûsya astenga yekemîn e. Brîtanya dixwaze li Behra Reş de derdorê Rûsyayê bigire. Loma girîngiyê bi Tirkiyeyê Erdogan dide. Û meseleya Îxwan Muslîmîn jî kartekî mezin e di destê Brîtanya de. Yanî niha gelek çavdêrên siyasî ya Fransî Teqînên ku li Parîsê çêbûn di salên dûmayî de beşekî wî dixin sukrê îstîxbarata Brîtanyayê. Neheq jî nîne. Ji bo ku gelek cîhadî, gelek îxwanî, gelek tekfîrî niha jî li Brîtanya ne. Kes îşê xwe bi wan nayne û li Brîtanya teqînan çênakin, li Fransa çêdikin. Yanî wê demê heqê Fransayê wisa bifikire. Yanî Rojava li vê yekê baş fam nekir ku Brîtanya tiştekî wisa naxwaze û pêşniyara Îngilîzan li hemberî vê pêşniyarê çi bû? Na, hûn niha ew DAIŞ'yan li cem xwe bigirin, em dê pere bidin we. Û Rojava jî bi vî rengî qebûl kir. Ew tiştên ku Rojava hêvî dikirin pêk nehatin. Ne DAIŞ'î vegeriyan, ne mehkemeyê wan çêbû, ne dosyayê nihênî û hawkariyê navbera DAIŞ û AK Partiyê hat vekirin, hat veşartin. Niha jî li ew meseleya girtiyan zîndan di destê Brîtanyan de ne, di destê Qesedê de nîne. Gerek mirov vê yekê bizane, îstîxbarat di destê Fransiyan de ye. Hêzên eskerî jî di destê Emrîkiyan de ne. Her kes vê yekê dizane. Yanî ew hevsengekî wisa li herêmê heye. Yanî mirov bi kurtasî dibîne di nava va plana ne de îhtîmala Emrîka nebe. Emrîka nebe. Lê welatên herêmê niha Bi qasî ku hawpeymanê Amerîka ne welatên Kendavê û Monarşî Erebî û Tirkiye jî di warê NATO, Îsraîl jî bi qasî ku xwe wek hawpeymanê Amerîka dibînin lê zêdetir ji siyaseta Amerîkî zêdetir siyaseta xwe ya neteweperestî, nejadperestî û mezhebî disepînin. Tirkiye siyaseta wî mezhebî heye, welatên monarşî siyaseta wan î mezhebî heye li hemberî şîeyan, Îsraîl jî li hemberî Îraniyan û li hemberî şîeyan û li hemberî Filistîniyan siyaseta wî mezhebî heye. Di wê di wê derê de ne demokrasî dibe ne pêşketin dibe. Bi wî rengî mirov dibîne bi rastî ew xewn û xeyalên ku partiyên demokratên Amerîkayê didîtin an jî Joe Biden behs dikir, hemî li erdê mane. Amerîka tenê maye li herêmê de. Li Iraqê jî tenê ye. Mirov nekare bêje pdk jî hevpeymanê Amerîkayê ye. Pdk zêdetir hevpeymanê Îmarat û Qeter û Tirkiyeyê ye. Hevpeymanê Urdun e. Bi wî rengî ye. Li Rojava jî ji xwe Amerîka û YPG an jî Hêzên Sûriya Demokratîk tenê ne. Mirov vê yekê jî dibîne. Bi wî rengî niha siyaseta ku ku tê meşandin îhtîmala Amerîka tê de nebe û Îran qet tê de nîne. Îran qet tê de nîne. Li ser vê bingehê mirov dikare yanî bibêje ew dixwazin dixwastin li rêka hêrişa Hesekê de statûya Rojava bi rastî dawî lê bînin, pir biçûktir bikin, îhtîmal bû hêrişên din bi taybetî jî ji aliyê Tirkiye ve pêra werin. Bi taybetî jî li ser Kobanê û Girê Spî yanî hazirtîn wisa jî dihat hatin kirin me dîtin li Şengalê hazirtî hebûn. Bi wî rengî îhtîmal bû heger ku Heseke ketibe ji bo ku hêrişekî pir tund bû yanî her wiqasî jî DAIŞî hatin ser Şengalê ji xwe Şengal girtin heta bin Hewlêrê hatin Mexmûr girtin yanî wiqas bûn zêtir nebûn bi rastî mirov nekarî bibêje. Lê bi rastî jî Hêzên Sûriya Demokratîk tecrûbeyekî wan î mezin heye di şerê bajaran de û bi qasî ku gelek şehîd dan, mixabin di destpêkê de bi sedema kemasiyên îstîxbaratî, vêca ew kemasî ji aliyê Qesedê ne an jî ji aliyê Fransa û hawpeymanan in, ez nizanim bi rastî. Gerek mirov lêkolînê çêbike. Heger ku ew nebe îhtîmal bû di şer de weqasî windayî nehatban dayîn. Windayî windayî piranî li zîndanê de hatin hatin dayîn mixabin. Heger ku ew hêriş serketibe wek me got yanî hêrişên din din peyde hatin loma ew pîlan niha şikest lê demê pêş bawer bikin berdewam dike. Yanî berdewam dike. Ew pîlaneke li Iraqê jî heye, li Başûrê Kurdistanê jî heye, li Rojava jî heye. Hemî Kurdan tasfiye dikin? Na, bawer nakim. Lê dixwazin dîsa tiştekî Kurdî bi navekî dinê bimîne. Yanî li Başûrê Kurdistanê li şûna hikûmetê Herêmê Kurdistanê xelafeta Barzanî ava dikin. Av li xweşiya Barzanî jî dişê. Şanişîna Barzanî, Mîrnişîna Barzanî, Mîrnişîna Kurdî ava dikin. Lahûr Şêx Cengî loma jî ji kar hat dûrxistin. Loma jî êdî serên yek yekêtiya hemî xapandin. Şanaz Îbrahîm Ehmed xapandin ji bo ku Letîf Mêrê wî bikin serokkomar û Şanaz jî bibe şazadeya Iraqê, xanima yekemîn ya Iraqê. Niha em dibînin me berê behs kir. Beriya çend mehan me behs kir ev yek. Me got Şanaz loma di nav ketiye nava vê oyînê. Şanaz 20 sal 30 sal e dijî mala Barzanî ye, dijî Tirkiye ye. Lê kete nav pîlanê wan ji bo ku Letîf Diktor Letîf Reşîd bibe serokkomar. Niha Letîf Reşîd kandîd e. Hêvîdar im ser nekeve. Li aliyekî din ê Bafêl ji bo ku êdî bêje ew partî partiya bavê min e ji xeynî min kesek rolê wî têda nîne bê wî rengî xistin ew ji xwe Quba di warê bîznîs û aborî de Di warê çetegeriya aborî de û qaçaxê petrolê de ji mêja şirîkê mala Barzanî ye, berîkê wan bûne yek, destê wan de berîkê hevdu dane. Bi wê rengî êdî YNK tasfiye kirdin, neman. Çand roj beriya niha gava ku dîtin, YNKê dît ku PDKê çawa ew xapandine, yanî hem Lahûr pê dane tasfiyekirin, yeneke zeîf kirin, hem jî niha dixwazin postê serokkomarî ji destê wan derxin. An jî dixwazin li gorî xwe serokkomarek ava be. Niha dibêjin gerek Berhem nebe. Ji bo ku Berhem 2018 gava ku xwe kandîd kir ji bo serokkomariyê pirs bi kak Mesûd nekir. Yanî ew xelafet e. Ew xelafet e gerek li Kurdistanê her kesek li malê xwe jî derxe û biçe tewalîtê jî pirsê mala Barzanî bike. Wisa nebe nabe. Pirsgirêka Barzanî bi Berhem Salih re ew e. Yanî ji min re xem nake. Berhema, Huşyara, Letîfa nizanim kî ye bi rastî wana tenê ji bo hinek berjewendiyên şexsî dixwazin bibin serokkomar. Serokkomar nekare Memûrekî ji kar derxê, memûrekî teîn bike, tenê dikare çend pasewanan ji bo xwe eyar bike, çend maşên û erebeyên, seyareyên der'a, gulenebirr ji xwe re, mûçeyekî zêde û çend qesr û qemere û ewêkî ewêkî refahiyetekî şexsî. Ji xeynî wê tiştekî nîne. Lê dîtin ku bi wî rengî dikin, di civîna herî dawiyê ya YNK'ê de hêvîdar im hevalê min bikarin ew wêne derxin ser. Di civîna herî dawiyê ya YNK'ê de kursiya Lahûr Şêx Cengî li kelekê kursiya Bafêl Talebanî dînabûn. Li ser kursiyê de çakêtek hebû. Ev tê çi wateyê? Tê wê wateyê YNK dixwaze nûka bibêje, Heger ku hûn serokkomariyê ji destê me derxin, em ê pêl vegerînin. Yanî bizane çi oynên û çawa çêdibin. Yanî bi kurtasî dixwazin xelîfeya Barzanî li Başûr ava bikin û şaxekî xelîfeya Barzanî û hinek mirîdên wî enekese li Rojava îhtîmal e bimînin. Li Rojavayekî biçûk bê îrade, bê kesayetî, bê moral, bê proje, bê aydîya bimînin. Bi wî rengî îhtîmalek çêdibe. Lê bi rastî jî pîlan ew e wek salên 2011 hemî welatên herêmê bûn yek û niha Sûriye jî xistine nav xwe de. Yanî di hinek waran de. Ez nabêjim Sûriye di hemî waran de bi wan re kar dike lê di warê îstixbaratî li dijî Rojava bi wan re kar dike bi rastî. Ji bo ku Sûriye xwe winda kiriye êdî. Projeya awrîşimî ya Çîn Sûriye xist nav xwe de. Ev Sûriye di warê stratejîk de êdî rewşekî nû qazanc dike. Rêka di plan dikin di salê pêşiya me de rêka yanî di nav kendav û Laziqiyê bibe yek. Yanî li lîmana Îmam Xumeynî li Besra rêkek vebe di nava erdê Iraqê de biçe Sûriyeyê, li Sûriye jî biçe Laziqiye li wir kendava Farisî ku Îranî jê re dibêjin û Behra Spî bibe yek. Di heman demê de projeyekî Çînê heye ji bo ku kendava Farisî Kendaw û Behra Xezer bibin yek, yanî rêk di navbera wan de çêbibe. Ew projeyên stratejîk in, wekî din niha Urdun ji bo ku Îranê li Lubnanê zeîf bike projeya karebayê Beyrûtê temîn dike û ew kareba di rêka Sûriya de derbas dibe. Heta difikirin demê pêş li ser gaz û neftê Sûriyeyê de ew proje bimeşe, ji bo ku Urdun di warê gaz û neft de hejar e. Em hemî vê yekê dizanin. Yanî projeyên bi wî rengî hene ya dinê jî serbazgeya Elhemîmîye yanî serbazgeya herî mezin e, qereqolê herî mezin e ya Rûsya li Rojhilata Navîn. Li wir de şerê ku li Erîtîrya û li Bakurê Efrîqayê tê meşandin Rûs îdare dike. Yanî bi wî rengî bi rastî rewşekî gelekî zehmet di holê de ye, Emrîkî tenê mane. Û Hêzên Sûriyeyê Demokratîk jî tenê mane. Li vê derê de li gorî qenaeta min bi rastî gerek hinek xebatên nû û rêyên nû bên dîtin. Yek, mirov dikare bi çîniyan re bi rûsiyan re li ser ew madeyên ku DAIŞ lê çêdibe. Li herêma Uxur, li herêma Moxolistan û li herêma Turkistanan de. Li ser vê madeyê mirov dikare kar bike. Yanî ji wan re bêje li herêma we de madeyek heye ku DAIŞ lê re çêdibe. Heger ku hûn bi me re kar bikin em dikarin bi hev re wê tehlûkeyê li ser me û li ser we rakin. Bi rastî jî Rûs û Çîn jî vê yekê îhtîmal e bixwazin. Ya dinê gerek bi rastî jî bi Feransiyan re, bi Emrîkiyan re, bi Wezareta Derve re bê axaftin, lobî were çêkirin. Bi wî rengî nabe yanî ew DAIŞ'iyên ku li wir hene gerek çareseriyek jê re bê dîtin, heta niha çareserî jê re nehatiye dîtin. Dibe ku ew êriş bibe sedeme ku ew welat li helwêstên xwe vegerên, çareseriyeke acîl jê re bibînin. Lê divê bi rastî jî xweserî û hemû kesên azadîxwaz di vî warî de karekî lobî bidin meşandin û heger ku bi wî rengî kar hat meşandin mirov dikare vê yekê ji nû ve şirove bike ya dinê meseleya partner dijî DAIŞ, hawpeymaniya dijî DAIŞ gerek xweserî carek din li ser biaxive. Yanî em kî ne? Em hawpeymaniyê dijî DAIŞ in, wek mak min got hawpeymanî meseleyekî siyasî ye. Amerîka bixwaze li ser te alîkariya te dike, nexwaze alîkariya te nake. Bixwaze te diparêze, nexwaze te naparêze. Bi wî rengî mirov dikare van tiştane ji nû ve bi rastî rewşekî nû biafirîne ji bo ku gotûbêjin bi wî rengî çêbibin û ya dinê jî li Başûrê Kurdistanê de mirov dikare li ser hinek hevsengiyan kar bike. Niha projeya Mesrûr Barzanî û Mesûd Barzanî ji bo ku bibin mîrnişîn yanî bi rastî aloziyan çêdike. Yanî her gavekî Îran li hemberî Herêma Kurdistanê tehrîk dike. Ya dinê di nava PDK'ê de alozî çêkirine. Yanî em lê dinerin bi rastî li nava Nêçîrvan Barzanî û Mesrûr Barzanî de nakokiyên mezin hene yanî. Heta Nêçîrvan Barzanî henekî bi berpirsyarîtî bi henekî bi berpirsyartir tev digerê. Yanî lê minerin nûçeyên Rûdaw bi wî rengî ne. Yanî Rûdaw tiştek destê wî de nemaye, mecbûr maye. Heger ku Rûdaw wek Kurdistan 24 neke, wê qepat bikin. Ez wê agahiyê jî bidim we. Rûdaw tenê xwe wisa nake, emrek li ser wî heye. Yanî Mesrûr Barzanî dixwaze hemî saziyên nêzî Nêçîrvan Barzanî gelek jê qedexe kirin û ragihandinê wî jî li gor xwe eyar dike. Li gorî siyaseta xwe eyar dike, nahêlin ji xeynî wê tiştek derkeve. Bêguman di nava Rûdaw de kesên ku li gorî MÎTê, li gorî ew ê weşanê dikin gelek in. An jî kesên ku ji PKK'ê hez nakin, ji YPG'ê hez nakin ew jî hene, mirov vana dibîne. Lê bi giştî Rûdaw jî di bin zextê de ye. Ne tenê ji bo meseleya Rojava, ji bo meseleya azadîxwazên Başûrê Kurdistanê de jî. Yanî projeyekî bi wî rengî heye û ew proje jî karekî giştî pê re lazim e. Ne karekî wisa wek berpirsyarên Rojava bi taybetî jî Salih Muslîm ji min çêtir dizane ku Yekêtiya Netewî û Kongreya Netewî wa tiştana gotinên vala ne. Lê her carî tê ser televîzyonê xwe mecbûr dibîne xwe ji PDK kurdtir bihesibîne. Kurdayetiyê bike. Yanî PDK wa tiştana bi wa tiştana be karîger nabe, be bandor nabe, ev nekarin, hûn nekarin bi wî rengî guşar û zextan li ser PDK'ê bikin. PDK di nava ketiye nav aloziyekî siyasî tê de dernakeve. Rêka îslahkirina PDK'ê têkoşînekî azadiyê li Başûrê Kurdistanê jî da jî. Mixabin her kesek li lîngê xwe tenê dinere, li derdorê xwe nanere. Bi wê rengî siyaset li Rojhilata Navîn û derbarê Kurdan da jî dixetime. Niha Rojava jî yanî tu li ragihandinê wî dinerî 24 saet em gerek yek bin, gerek partiyê Kurdan bibin yek. Ya gelê Kurd yek e. Hûn çi ji Partiyê Kurdan dixwazin bi rastî jî? Partiyê Kurdan çawa dibin yek? Li kî dirê partî bûne yek? Partiyê kîjan mîletî bûye yek? Tenê Erdogan û AK Partî û MHP li ser bingeha faşîzmê bûne yek. Yekêtiyekî din li dinyayê de nîne bi wî rengî. Ka yekêtî heye? Yekêtiya Ereban jî nîne. Komkarê Erebî rêxistinekî navbera dewletên Ereban e, dewletên Ereban e. Ew jî yekêtî nîne.